Serokê berê yê Amerîka Donald Trump di beyannamekê de aşkira kir ku ewî daxwaz ji cêgirê berê yê Serokê Amerîka Mike Pence kiribû encamên hilbijartinên serokatiyê yên sala 2021 biguharet, lê Mike Pence rastewxwe daxuyaniya Trump û hindek endamên diyên Partiya Komarî red kir û got bi kurtî Trump şaş e. There are those in our party who believe that as the presiding officer over the joint session of Congress. Hinek di nav partiya me de bawer dikin ku wekû serokê kombûna hevbeş ya Kongresê min deselat hebû biryara desteya hilbijartinan red bikim û min ji Serok Trump jî bihîst ku min mafê hilweşandina hilbijartinan hebû. Serok Trump şaş e, min ew maf nebû. Mike Pence di gotarekê de li berdem Komela Civata Federasyonên Parêzgar li Florida ku ev e yekem derkeftina wî ye li dema pitir ji salekê got hilbijartina serokî mafê gelê Amerîka ye û gelê Amerîka bi tenê dikarit wê biryarê bidet û ya min kirî erkê min yê destûrî bû. Cêgirê berê yê Serokê Amerîka nerasta xwe behsî hilbijartinên sala 2024ê kir û got eger em serkeftîn Kamala Harris jî cêgira Bidenî jî ew mafe nîne encaman biguharet. The presidency belongs to the American people and the American people alone. Serokatî biryara gelê Amerîka ye û bi tenê ya gelê Amerîka ye û bi rastî ti tiştek nîne Amerîkî be bêtir ji kesekî ku serokê xwe hilbijêre. Li gor destûrê min maf nîne encama biguherînim û Kamala Harris jî maf nîne eger em di sala 2024an de bi ser ketin. Lê şeşê meha yekê sala 2021 alîgirên Serok Trumpî hêriş bi ser avahiya Kongresê Amerîka kiribûn piştî serokê berê ew handan bû berxwedanê li Kongresî li dema pesendkirina serkeftina Serok Joe Bidenî di hilbijartinan de. Mike Pence ew roje bi rojeka reş di dîroka Amerîka de nav kir. January 6th was a dark day in the history of the United States Capitol. Lives were lost. Şeşê meha yekê rojeke reş bû di dîroka Amerîka de. Qurbanî hebûn, lê bi jêhatîbûna polîs û hêzên ewlehiyê rûniştina Kongresê di heman rojê de dewam kir û erkê me yê destûrî bi cih hat. Civata Nûnerên Amerîka Komîteka Lêkolînê li ser bûyerên şeşî meha yekê sala 2021 pêk înaye û niha lêkolîn gehiştiye kesên nêzîkî Donald Trumpî. Piştî amadebûna wezîrê berê yê dada Amerîka William Barr li berdem komîtê niha daxwaza amadebûna şîretvan û keça serokê berê Ivanka Trumpî dikin.